Ji ber nevexwendina Salih Muslim bo Cinîvsê, Meclisa Sûrî Demokratîk vexwendina Dîmistur red kir. Hevserokê Meclisa Sûrî Demokratîk Heysem Mena ragihand, wê vexwendinama Stîvan Dîmistur nûnerê taybet bo Sûriye wergirtiye bo beşdarîkirina Meclisa Sûriya Demokratîk di konferansa Cinîvsê de. Mena got jî ji ber nevexwendina Salih Muslim û Şanda PYD bo konferansê weko MSD ew ê civîna konferansa Cinîv baykot bikin û vexwendina Dîmistûrî jî ji aliyê wan ve hatiye redkirin. Di hevdîtineka rojnamevanî de jî Salih Muslem hevserokê PYD tekez dike ku ew bo beşdarbûyên di Cinîv konferansa Cinîv sê de di navbera Opozîsyon û hikûmeta Sûriye de ya ku biryar e di 29 ê vê mehê de bê lidarxistin nehatiye vexwendin. Tirkiye beriya niha çendîn cara gev vê yekê kiribûn eger PYD tevlî konferansa Cinîv sê bibe, Tirkiye beşdar nabe û dê astengiyê jî bo lidarxistina wê konferansê çêbike. Belê temaşevanên hêja bo pitir pêzanîna ser vê mijarê em biçîne layê rojnamevan Hozan Efrînî me mêvandariya kiriye. Kak Hozan tu bi xêr hatî. Zor spas. Belê Kak Hozan konferansa Cinîvsê roja eyniyê tê lidarxistin. PYD jî nehatiye bangkirin. Egerên vê yekê bo çi vedigerin? Ez dibêjim di serî de dibê ku mirov rastiyê şofîniyeta erebî nas bike, her wiha faşîzma tirkî nas bike. Îro ji şansê kurda yê ku serpereştiyê vê karî dikin hin erebiyê Siûdiyê û Qeter û Tirkiyê ne bêtir. Ez dikarim bêjim Niha rast e di pişt de jî Amerîka û Rûsya ne lê ema di rastî de evanê ku di navçe de tevleviya dikin naxwazin li Sûriyê aştî were peydakirin. Tirkiye û Tirkiye û Qeter û Siûdî ne. Çima? Ji ber ku niha eger li Sûriyê tiştek peyda bibe Wek aramî ji bo Tirkî xirap e, ji bo Qeter xirap e, ji bo Siûdiyê xirap e. Çima evana di berê de jî dîrokê binirin timî li gel rejîma Sûriyê evna nakokdar bûne. Carna nêzîk bûne ji bo berjewendiyên xwe. Vana demê ku niha PYD nehêlin biçê beşdar bibê. Ez dibêjim ne mijar mijara PYD ye. Mijar Mijara rastiya doza Kurd a rewa ye. Ji ber ku beşdarbûna PYD'ê ne wekû şexs û ya wekû partiyek. PYD demê beşdar bibe pênc partiyên merceiyeta siyasî Kurdî Rojavayê Kurdistanê ku di nav wan de du partiyên mezin hene, Partiya Yekîtiya Demokratîk a Birêz Şêx Alî seroketiya dike û Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê Birêz Nesredîn Îbrahîm seroketiya wê dike. Ew du partiyê di mezin pê re li gel partiyên din û li gel partiyên di nav îdara siyasî de ke Partiya Çepê Kurdê Sûriyê, Partiya Demokratê Kurdê Sûriyê çend partiyê din hene evana jî beşdar in di wê piştîvaniya ji PYD'ê re ku beşdar bibê. Yanî ez dikarim bêjim beşdarbûna PYD'ê yanî beşdarbûna pirraniya partiyên Rojavayê Kurdistanê yê ku piştîvaniya xweseriya demokratîk dikin. Wa Tirkiye û Ereb jî naxwazin xweseriya demokratîk hebê. Yanî eva rastî ke kesên şofînî Tirk bi xwe jî aşkere dikin dibêjin li kanalên xwe de Dibê beşdarbûna Salih Muslim kewate parçebûna Sûrî ye. Eva nîşaneke rastî ye, evana we dibêjin. Lê mixabin îro ez dikarim tişkî ji te re bêjim. Niha îro yek teref hazir dibê. Bila kes nebêje du teref in. Ji ber ku her du teref rejîmê Be'es in. Yek rejîma Be'es A ku niha desthilatdar a dîktator faşî berdewam dike elewî ye û ê din jî rejîma Be'es a parçe bûye a sunnî ye, a erebî ye. Evana her dik ji hev di xerabtir in. Yanî em bêjin Riyad Hecab seroketiya şandaya a opozîsyon dike ke Be'esê sunnî ye. Riyad Hecab du sala xelkê Sûrî hemû kuşt. Bi beşdarî wê kuştinê dibû bi Beşar re. Îro bûye şoreşger û bûye serokê wefdê muarada. Kewete eva çi ye? Di rastî de her du hizbê Be'es in, yek Be'sê Elewî ye, yek Be'sê Sunnî ye. Lê mixabin Be'sê Elewî Omer Ûsê. Kurdê me ji Rojava ê Qamişlo bi xwe re birine ji bo çavê alemê ji te bêje Kurd jî me re beşdar in û behsê Sunî Riyad Hicab, Fuad Elîko û Ebdulbasir Seyda bi xwe re birine ew jî ji cihê Qamişlo ne bi xwe re birine ji bo çavê alemê ew bikin bê ew Kurd me re ne. Baş e kak. Lê di rastî de bo doza Kurd Aliya Kurdî ti kes tune. Ez ê gotinê temam bikim. Ji ber wê yekê jî temaşe kin eger rast enekesê nûneritî Kurda dike dibe wek bi xwe dibêjin dibêjin 70% ê dê baş e. Çima Amerîka, Brîtanya, Almanya, Rûsya hemû bang dikin dinya xere kirine dibêjin gerekê Kurd beşdar bê. Ya hûn Kurd nînin Ya jî win nûnertiya Kurdan nakin di siyasî de. Eva yanî gotina Amerîka ye û gotina Rûsya ye. Dibêjin bila Kurd beşdar bin. Ma yîne Kurd beşdar bûne. Omer Osê beşdar bûye, em bêjin Fuad Elîko beşdar bûye, her wiha Ebdulbasit sê kes beşdar bûne. Û hîn jî dibêjin bila Kurd beşdar bin. Mana xwe beşdarbûna Kurdan a rastî di xweseriya demokratîk bi rêka birêz Salih Muslim e. Baş e, li gor daxwaniyên berpirsên Rûsye, Ku ji beriya niha diviyaba PYD bihatiba bankirin. Lê pêşbînî berovajî bû. Ev yek tu vê yekê çawa dibînî? Niha ez tişkî bêjim di siyasetê de tiştekî di cihê xwe de namîne. Niha Rûsya di alîkî de pir xwe germ kir. Dibêje gereke beşdar bê û ji ber ku dibêje no YPG li gel Amerîka di asta herî bilind hevpeymaniyê dike li dijî DAIŞ û şer dike li dijî DAIŞ Amerîka di aliyê esmanî de pir alîkarî YPG dike bi hev re lê mixabin ez dikarim tiştekî di vir dibêjim ez ê wekû rexnekî jî bikim li PYD. Niha PYD di aliyê pêwendiyên xwe yê dîplomasî li gel Amerîka gelek lewaz e. Ez ê vê aşkere bêjim. Di aliyê YPG bi quwet e. Pêwendiyên YPG li gel Amerîka di astê herî bilind e, rast e. Eva her kes nikane înkar bike û bi rastî jî we ye. Lê çima yê PYD timî PYD çavê xwe timî li YPG ye? Ne rast e. PYD di vir de şaştiya dike. Gereke PYD dest bi dîplomasiyeta rastî bike. Yanê heta niha Ti kesê xwe yê dîplomasî ji bilî birêz Salih Muslim bi rastî nedane pêşiyanê. Baş e. Yanî eva yanî çima dibê ku di pêwendiyên xwe di aliyê akademîk de kesanê akademîk ji pêwendiyên dîplomasî fêm bikin, nas bikin, wan derxin pêşê, wan perwerde bikin, wan bidin pêş. Baş e Heta niha tune. Rûsye vê rêgiriyê nagirit ku peywendiyê xwe li gel Amerîka xweş nekir. Ez bawer dikim mesela wê jî wê di dem pêş de wê bêle bibe yanê ka bike nekê yanê ez dibêjim Rûsya ew ê xwe heye yani bêjin hewldanê xwe lê bes ez di rastî de ez ti baweriyê bi Rûsya nakim bawerî bi Rûsya jî nabe Rûsya bes axiftin e ji bilî axiftinê Rûsya tiştekî di pratîk de nake. Yanî ez dibêjim dîsa yanî Amerîka belkim niha wek Rûsya naxifê bes pratîka Amerîka ji ê Rûsya baştir e ez vê dibînim. Baş e, beşdar nebûna Kurdan çi bandorek li ser pêşketiyên danûstandinê Cinîvsê hebe? Yanî em bêjin çi bandorek li ser yanî pêşketina wê proseyê hebe? Niha Cinêva yekê Me dît çawa bû. Ceneva di duy jî me dît çawa bû. Dîsa di mirgelî Kurdistan de me her duya rojê me got faşil in bi ser nakevin, ser nakevin. Ez di vê de jî dibêjim Ceneva siyê ger Kurd beşdar bê, ger xweseriya demokratîk, Encûmana Sûriya Demokratîk beşdar bê, bi ser nakevê. Bes dîsa wê hinek pêşkeftin çêbin di derbarê proja pêkhatan û ê gelê Kurd bi taybet. Ema eger Aliyê ew ê tevlê nebin ê Xweseriya Demokratîk û Encûmena Sûrî bi taybet aliyê Kurdî ez di wê bawerî de me bi carekê wê ser nekevê û carek din Cinêva çarê neçar Kurda bixwazin û di Cinêva çarê de ez Encûmena Demokratiya Sûrî û îdara zatî Xweseriya Demokratîk wê beşdar bin û wê pêşkeftina jî çêkin. Ez di wê bawerî de me. Belkim niha tişkî dibêjim, gelek çavdêrên me jî wê dibêjin, dibê di Cinêva yekê de kesî behsî me nekir. Yanî behsî YPG û YPJ û wana nekirin. A di dû de jî behs nekirin. Ema a sisiyê temaşe ke niha navê PYDê li esmana ye. Bi istêre. Kî diaxifê navê PYD tîne. Kî diaxifê yanî mesele ne mesele PYD wek ez dibêjim yanî ewna ki demê dibin PYD yanê dibêjin Xweseriya Demokratîk yanê mafê Kurda yanê Tirkî jî we dît ev yek hefte xew nekiriye. Erdogan dor de kobûneyê dike, civîna dike, Davutoglu civîna dike, serê wan gêj bîne. Yanî çi dibêje bila bes PYD beşdar nabin. Baş e. Çima ji ji ENKSê naxerin, ji ENKSê aciz nabin, ji ENKSê natirsin, çima ji PYD ditirsin? Di vir de mana xwe çi tiştek heye. Dijminê te, dijminê te ji te re got tu rindî bizanibe tu xerapî dikî, tu nerindî. Ku dijminê te got tu xerapî bizanibe tu baş î ji miletê xwe re û ji doza xwe re. Eva tiştekî dîrokî ye dibêjim. Û îro jî ez nabêjim kî nizam çi ye ne çi ye lê rastî jî ez dibêjim Madam kî Tirkiye ji ENKSê dibêje erê û ji PYDê re dibê na, keweta PYDê rast e. Baş e ka ku zan bêjin li gor hindek nûçan Tirkiye gotiye em beşdar nabîn. Aya ev yek wê wetayê nagihînit ku Tirkiye vê yekê bi rêya serbazî çareser bikin, yanî bi rêya şerê em bêjin. Daha Tirkiye di dîroka xwe de tê naskirin. Tirkiye timî bi serbazî, bi leşkerî timî gef li hemû dinyayê kiriye. Tirkiye di siyaseta ser nakeve. Tirkiye di pîlana de bi ser dikeve. Tirkiye heta niha timî bi pîlanên qirêj siyaseta xwe dayî pêş. Tirkiye Di berê de jî û niha jî ez dibêjim a niha yanî nimûna herî mezin min got yanî dibêjê Herêma Kurdistanê bila serbixwe bibe lê hema li Bakurî Kurdistanê xweserî jî naxwaze. Li Rojava xweserî jî qebûl nake. Yanî ev çi tê wetayê? Ke weta Tirkiyê yarî dike. Ew yariyê Tirkî jî yariyên ne siyasî ne. Yariyê Tirkiyê yariyên yanî gundî ne ema gundiyên fêlbaz in. Yanî ji bo wê jî niha ev li aliyê Kurdî tê xwestin Kurd bawerî bi Tirkiyê neke. Bila pêwendî hebe. Pêwendî bi Tirkiyê re bila hebe. Lê ne em ê Tirkiyê bikin hemû tiştê xwe wek ku hinek kesên me hinek hene dibêjin dibêjin Tirkiye ji bo me yanî taybet Erdogan ji bo Kurda gelek baş e. Ez dibêjim Erdogan ji bo Kurda ne baş e, komkujiya dike, xwînê derçîne yanî yanî niha tiştê ku Erdogan dike bi rastî belkim dewleta Tirkiyê berê jî nekiriye. Baş e ka ku em bêjin biryareke wiha ya Tirkiye em bêjin di vê qonaxê de çi peywendiyek bi rewşa Bakurê Kurdistanê re heye? Niha pêwendiyê meseleyê Bakurî Kurdistanê bi taybet eva niha tiştê ku tê kirin ez dikarim bêjim hemû heva girêdayî ye. Bakurî Kurdistanê, Başûrî Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê ev hemû bi heva girêdayî ye. Yanî îro tiştê ku niha li a niha em bêjin HEDEP karê xwe siyasî dike, karê xwe civakî jî dike, karê xwe yî rêxistinî jî dike gelek bi serkeftî. Lê mixabin dewleta Tirkiyê, siyasetmedarên Tirkiyê ê ku eskertiriyetê qebûl dikin yanî evana naxwazin ti tişt bi wê orî de pêşkeve û pêşkeftinê jî qebûl nakin. Ji ber wê yekê jî ez bawer dikim dewleta Tirkiyê wê bikeve Xendekek pir kûr û jê dernakeve. Eva jî wê dawiyê Amerîka bi xwe jî wê piştîvaniyê neke li Tirkiyê û naka jî nake esasen. Niha bi rastî niha siyasetin hene mere naxwaze zêde pêş de biaxivê. Lê ez dibêjim yanî Amerîka wek berê piştîvaniya Tirkî nake. Almanya jî wek berê piştîvaniya Tirkî nake. Niha ev tiştêk niha Almanya hinkî xwe bêdeng kirî ji ber ku jimarek mezin ji penaberan çûne Nav Almanya û nav welatên din ev penaberana piranî kesanî ji erebên Sûrî ne û hene Iraqî ne. Ê ku Sûrî û Iraqî evanê ku bi taybet aliyê Sunna evana hemû girêdayî DAIŞ in piraniya wan ya girêdayî Cebhet Nasr ne ya girêdayî Îtîlafa Sûrî ne. Evana jî hemû dostê DAIŞ in. Yanî van jî eva kêşe dirust dike, aloziya dirust dike. Ji ber wê yekê hinekî Almanya û Ewropa ji Tirkiyê niha hinekî dadixînin. Eger ne weba bi rastî Tirkiye rola xwe nemabû. Yanî Tirkiye bi rêka şoreşa Sûriyê û ev aloziyên li Sûriyê Tirkiyeyê xwe mezin kir. Hema berî wê rewşa Tirkiyê temaşe bike, Tirkiye berî wê dostê Beşar Esed bû. Erdogan digot û biraya dûyî hemû siyasetmedar wan digotin Beşar Esed birayê me ye. Niha jî dibêjin neyarê me ye. Yanê mesele siyaset e. Di siyasetê de jî ez dibêjim tiştekî di cihê xwe de namîne. Hemû pêşkeftin hene. Ema ême jî wekû Kurda em dibêjin em ê berî hemû tiştî bi yekbûna xwe û yekbûna xwe li ser bingehekî rast çêne. Nimûneyekî bînim, timî digotin PYD bi heyet tensîq re ye. Ê kekê min, PYD xwe însihab jî kir, xwe vekişand. Çima tu xwe venekişînî ji îtîlafê? Mana xwe tu rast nakî yanê. Çima digotin hele bira PYD xwe însihab bike. Lê PYD xwe vekişand ji heyet tensîq. Heta niha jî di îtîlafê de ne. Seke çûne yekê herin hundir Cinêvê jî dîsa jî mesela Kurd di mesela wan de nîne. Îmze jî kom kirin, piştî îmze kom kirin gotin ji bo kêşa Kurd e em kê bidin Ban Ki-moon, niha jî xwe vedinin divê me heqasê îmze kom kiriye kewete milet me dixwaze ene kesê dixwaze. Ya hûn ji xwe re bi xelkê dikenin. We ji min re jî got. We got kak Kozan ji min re jî hûn îmzeya xwe bidin gelek baş e ji bo Kurdayetiyê. Baş e kak Kozan ji ber kêmiya demî eger pisyara dawiyê bikîn. Mana Kurda ji dervey proseyê em bêjin Kurd çawa mafên xwe biparêzin? Di çend ev wekû dibêjin ne beşdarî kine çend bandorek hebit û çawa mafên xwe biparêzin? Ez dikarim bêjim Kurd di aliyê Cinêvê de nabe dewlet yanê û nabe tiştî. Yanê Kurd li ser xaka xwe deselat e. Yanê niha ji xaka Sûrî 16% destê Kurda de ye. Yanê eva bêguman. Yanê tenê ji we hêzit naka ku çûne Cinêvê yekê beşdar bibin, tenê hêza Kurda Ew xwediyê desthilat e li ser xaka xwe. Ê din hemû li derve ne, wek qurbeto ne. Hemû li derve ne, hemû li Stenbolê ne, hemû li li Kuderê ne, hemû li Qeterê ne, li li welatên din in. Bes hema ji bo ecnî de Tirkiye piştîavaniya wan dike, ema Kurd li ser axa xwe ne. Yanî nimûne Îtîlafê Sûrî heta niha li Stenbolê çû civîna xwe din li Riyadê kir, Kurda li ku kir? Li Dêrikê kir. Li ser axa Kurdistanê kir. Ev tê wê wetayê Kurd li ser axa xwe ye û xaka axa xwe diparêzin. Ji ber wê yekê jî ez dibêjim Kurd zirar nake, Kurd axa xwe dest daye. Ema tiştin tê xwestin gerekê PYD û hevalbandên PYDê li gel Amerîka pêwendiyên xwe yê dîplomasî bi cedî pêş bixînin. Nebêjin wela Amerîka hatî ji me re tişta çêdike. Na, Amerîka niha pêwendiyê xwe li gel YPG ye ne li gel te ye. Ji ber wê yekê tê pêwendiyên xwe pêş bixe ê dîplomasî, tê lijneyên xwe yê dîplomasî çêkê ê ku bikaribin bi Amerîka re bidin bisînin û bi welatên Rojava re bidin bisînin. Ger ne wiha be jî ez dibêjim ji bo Rojavayê Kurdistanê metersî heye. Ji ber wê yekê jî ez dîsa jî geşbîn im pêşkeftinên mezin çêbin ji bo Rojavayê Kurdistanê û winê bibînin jî di demê pêş de. Baş e Rojnamevan Hozan Efrînî, zû spas ku tu stûdiyê de digel me beşdar bî, zû spas bi beşdariya. Spas.